Neh gund li sindorê nahya Çemankê ziyanên bordûmanên firokiyên Tirkiya vê re gehiştîne. Hewlatiyên wan gundan jî dibêjin, Ziyanên mezin bi rez û baxên me re gehiştîne ku di gel wan cûka gundê Kanî Masê jî ji nav çûye. Û tanûke jî tinê qerebûya me li ser kaxezê hatiye nivîsîn. Ez yekî ji xelkê gundê Konî Mozê me. Heqîqet gundê me gera zarara vê keftî. Zarara li hemiya master vê govê cûya me xirab kirî û heta nûke wê cûyê jî enî eve çend wereqa me nivîsîn done nehiyê jî heta nûke bi xwedê îşto cûya me wesa çênekiriye jî. Û nisbeta çemî jî bi xwedê heta vê govê em neçîn biçe nav çemê dixwe çikiya boriyê nîne. Nêzîkî zor binê dorûbûnî ne simaq û bohîv yê sotîn û pa teyê qumilo nav dayî yê sotîn hemî erda ne ku mengning me bitîne ve bilimasa ye ve şkeftê ye ve konî mazê hemî erda teyarê lê dayî qerebû nekîre kesî kesî bû çi nekîre. Rêveberê Nahya Çemankê jî derbarê qerebûya wan hewlatiyên ziyan vê re gehiştî dibêje. Li sinûrê Nahya Çemankê heta neh gunda Ber burdumana firoka keftîne û dîf telîmatet parêzgeha Duhokê bo qerebûya hawlatiyan ew ê zerarmend bîn ve li van gunda form têne çêkirin û cûrê tewîzê an qerebûyê tête nivîsîn dîf telîmatet parêzgeha Duhokê li sinorê nahya me heta 100 milyon dînar hatine nivîsîn wek qerebû bi wan gunda wan cûtiyara ew ê di ber burdimanê di firoka ket. Nahya Çemakê dikevîte layê başûrê rojava qeza Amêdiyê di dema bordûmanên firokeyên Tirkiya çendîn care sînorê nahya navbirî jî bi dijwarî hatiye bordûmankirin. Wek hewlatiyên wan gundan jî daye diyarkirin ku ziyanên mezin bi rezûbaxan gihiştîne û di niha jî de ji tirsa bordûmanên bi dudilî qesta nav rezûbaxên xwe dikin. Niya Tûremariyên Nartî, Nahya Çemankê.